Ji bo we dînam wez dînim dînam ji bo we dînam. Belê xûşk û birayên ezîz hûn hemû bi ser çava ser serê me re hatine belê ez qurbana we ez heyrana we ez stranbêj erê ez stranbêjê birayê we binêke Ehmo ez niha li pêşberê we me ji bo reklamê de ez ê cî bigirim. Ji bo başûriya we, ji bo xweşiya we, ji bo derd û kulê xwe hûn çareser bibin ez li vê derê me, pak bibin ez li vê derê me. Ya na hûn dizanin gelek cara ji bo ku ez reklama da cî bigirim ji bira wisa pêşniyar tên, wisa daxwaz dikin lê ez tun carî vê yekê qebûl nakim. Vê carê ji ber ku ev merhem bi rastî jî merhema derd û kula ye, ji bo wê yekê ez ê di vê reklamahanê da ciyê xwe bigirim. Belê, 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 aha wayê hatine mêvanê me jî hatine, belê hûn bi xêr hatin ser çava re hatin. Niha ev merhema hanê, xwediyê merhemê jî li vê derê ye. Ka em ê pirs bikin gelo ev merhema hanê ji ku derketiye? Min gelek lêkolîn li ser kir, bi rastî jî kesê ku bi kar anîne pir jê kêfxweş bûne. Birêz hûn dixwazin tiştekî bêjin? Belê temaşevanê. Hatî hele deqekê hê dora te nakî nakî wî. Belê temaşevanên hêja û ev hunermendê navdar, dengxweş, dengzîz, dengezîz îro di vê proja me de cî girtiye. Ev melhem û krema ku îro em pêşkêşî civaka xwe, gelê xwe bikin, yanî ji aliyê doktor û bijîşkên cîhanê ve bi salan li ser lêkolîn kirine, heyanî ku anîne vê astê îro em jî bidine nexweşê xwe. Belê birêz ez tiştekî meraq dikim, ez bawerim temaşevanê me jî meraq dikin. Niha vê melhema hanê ji bo kîjan nexweşîna baş e? Vê gavê jî pirs bû. Bêje min ji bo kîjan nexweşiyê ne baş e. Ji bo porê, dinana, poz, çav, gurçik, dilik, pî, kabok, mû û werhasil bi kurt û kurmancî bi kêrî her nexweşiyê tê. Piçekî ji vê melhemê di kû dera we çi problem û pirsgirêkeyê we hebin deyne serê roja dî sib saxlem. Belê xwişk û birayên ezîz ez qurbana we ez heyrana we ez binik Ehmo niha niha birêzek li vê derê kam binêrim melhem bi kar aniye melhemê tesîrekî çawa li ser kiriye. Xaltî tu na na min xwe ez ê ji wê bipirsim. Birayê min, birayê min, Xwedê heq şahid e, Xwedê jora me ye, bi dînê me îmana me, Xwedê mixe heye lê ez rast dibêjim, binê, berê porê min qet nebû. Ho binê ah bû, ah. Lê, lê wexta min vê merhemê porê xwe nexist, ez hema sibê zû rabûm min eynikê nihêrî pey, Kure ev çi ye? Porê min derketiye. Îmana min, dînê min, Qur'ana min, şerefa min, Xwedê min xeer rast dibêje. Ez dînim dînim ji bo we dînim Ez dînim dînim seba we dînim Belê xwişk û birayên ezîz ez qurbana we ez heyrana we ez bo we heme ez li vê derê me. Niha kesê ku dixwazin bibe xwediyê vê merhema derd û kula bila telefonê xwe bigirin destê xwe sifir 800 û çend û çend çend û çend çend û çend bigerin ev merhema hanê wê bi qargo beleş bê hetanî ber deriyê we. Çend û çend? Çend û Belê çend temaşevanên hêja ji bo vî hunermendê xweş, dengzîz, dengezîz ez ji nişka ve kampanyakê didime destpêkirin. Ev kampanya me heçê ku yekî bikirê li kêleka wê didiwa Em wek eşantiyon yanî belaş em didinê. Armanca me ne ku em melhemekî zêde bifiroşin. Armanca me ew e ku ev melhem bikeve her malê û her nexweşiyê. Heq navê Xwedê îmana min, dînê min, Qur'ana min, şerefa min, namûsa min dibera Xwedê min xeva min û me rast dibêje. Ah belê ez dînim dînim ji bo we dînim ez dînim dînim seba we dînim. Belê bi rastî jî kampanyeke bê raqîb e. Xaltî. Wa dor hat te çavê te ronî be. Ka kerem ke tu dixwazî bêjî çi? Gava te ev merhem bi kar anî çi bû çav çi qewimî ji kerema xwe. Ka qemara li ku derê? Heyra xatî eywan tijî qemerey a dido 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 têra te dikê. Erê erê Tu bilîze qemera te dibînin. Kurê min baweriya te ji Xwedê be berê qet tiştek nedihat bîra min. Min xwarin dida ser diçûm derve heya êvarê nedihatim. Şeş cara mala min şewitî. Min ji xwe re şeş xanî send. Rojekî pêxwas derketime derve. Heya êvarê geriya me. Êvarê hatim malê pêlav digêm te bû. Ya temam min pêxwas ji bîr kir. Lê ev pêlav ji ku derket nizanim. Tiştê ku min ev melhem bi serê xwe da, her tişt hat bîra min. Zaroktiya min, te berûkatiya min hat bîra min. Lê mêrê min jî hat bîra min. Xwezî nehata. Çi xwe ji min ji xwe re ji bîr kiribû. Erê. Agir bi mala min bikeve. Laşê min parçe parçe bibe. Heq navê Xwedê heye lê ez nemeşim. Xwedê bixe eva metê rast dibêje. Metê rast dibêje. Belê deqeyek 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 heva niha re jî di goyê min de tiştekî dibêje. Filaş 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 filaş. Kalekî li me temaşe kiriye û nexweş e hatiye stûdyoyê. Ew ê anha bi çavê serê xwe bibînin ew kalo çawa sax dibe. Aha wa kalê me hat, nikarê li piyan bisekinê. Kalo tu bi xêr hatî ser çava re hatî. Ka bêje hatî hele deqek hatî wax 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 welew. Kalo ka bêje nexweşîna te çi ye? Ma tu gorî halê nabînî qey. Kalo were were ber bi min ve were dermanê te tune were. Ewsa ji kerema xwe re pêşiya vana jî ez biçekî Ez hatim vir ku ez virê we derxim holê. Feîlê we derxim meydanê min çi Mirova dixapînin. Aniha ez ê hinek krem li pişta wî bidim û ciyê ku heta ku heriyê de. Hêdî la destê te ket newalê. Belê ez tiştekî nabêjim xwişk û birayê ezîz ez qurbana we ez heyrana we ez binik ehmû ez bo we heme hûn dizanin na hûn ê bi çavê serê xwe bibînin çi diqewime. Heq navê Xwedê îmana min dînê min de be, Xwedê bibe şahidê min, Xwedê mixe eva mêrkay rast be, ho binê, ho rast be. Bi Xwedê ez wek bûm xortê 18 salî. Wez dînim dînim ji bo we dînim Wez dînim dînim ji bo we dînim Belê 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 xwîşk û birayê ezîz Hûn ser çavan ser serana em îro mêvanê mala we ne Ez qurbana we ez heyrana we Heke hûn dixwazin bibin xwediyê vê merhema hûn ê sed teleye bidin Gava ku we sed tele da we yek sed Di hev jî wek eşantiyo em beleş didine we. Kerema xwe ra bilezînin vê kampanya hanê ji dest nexin. We bi çavê serê xwe dî ku ev merhema derdin kula miriya jî sax dike. Mirî nebû. Ka hele bisekine kalo. Kalo wê de her ti baş bûn. Birêz tu ji bo çi li vê derê? Gelo? Ez ji bo vê kremê hatim. Ê min behna min diçikiya. Bi şev xorîna min bû. Yanê min wisa deng derdixist, wisa deng derdixist ku tu dibû qey patos dandirê min de dixebite. Patos. Ji ber vê jî jina min terka min kir. Ê paşê paşê min vê merhemê bi kar anî, behna min vebû, xorîna min çû. Lê dîsa jî jina min venegeriya nizam çi. Xwedê şahidê min e, ez sibê bi nemînim, ez nikaribim rêda bimeşme ew mêrka rast be, Xwedê min qe rast dibêje. Tamam tamam deqekî deqekî ez dixwazim tiştekî din jî bêjim. Ha, kerem. Yanî beyna min wisa vebû ku wisa vebû ku orta havînê ew germayî da min pivê hewayê dikir te digot qey bayê kûr radibû. Ka binêr. Heq navê Xwedê baha devra bihîs kir. Xwedê mixe bihîs kir. Ê wê gavê dans. Belê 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 Birayên ezîz xwişk û birayên ezîz ez tiştekî nabêjim hûn dibînin ew kesê ku ev merhem bi kar anîne ew bi xwe dibêjin. Belê niha niha em hêdî hêdî berdawiya bernama xwe ve tên hûn zanin. Niha niha heke hûn dixwazin bin xwediyê vê merhemê wek min serî dan ji we re got hûn ê sifir hesed û çend û çend çend û çend bigerin ev merhema hanê wê berê bi bar mora we. Heyran bigerin ez kefîl ez birayê we ez qurbana we ez heyrana we. Ez dînim dînim seba te dînim ez dînim dînim ji bo we dînim. Tamam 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 pê bigire em ji weşanê derketin. Deqekê ez tên diçim tuwaletê tên tên baş. Erê hûn çi dikin weke dîna hûn xwe zilkutin? Xilas xilas kamera hatine girtin. Qediya. Herê herê qediya. Haş te re zarfa te, ev jî heqê te ye. Apa çi ye? Şşş, nebêje çi ye, yê ku wena, yê ku ev destê wan nakeve jî hene. Û ya di duwa. Kuro, kuro bi vê perê jina min jî venagere, ez ê çi bikim? Ez ê bêjim kul, kul ji xwe te nezewicî, jina te ji ku derket law? Ha, û ya di duwa jî ez bera xwe baş bike vê carê were. Bê xeberê ke xwe de perê xwe. Kalo, yaw qurbana çavê te, tu baş bî, haşta heqê te, lê belê xelk ne wiha wî rolî de, halo çêkir. Wiha dike lo. Ê ab vî perî ew qas ka dibe. Şşş, te xeber nede. Careke dî were baş rolê xwe bike. Xatî, destê te jî sax be, Lê belê yanî hinekî dî wer wilo wek extiyara tev bigere ya çi bû tev kir here li êvarê li ber neynikê heye li malê wilo rolê xwe baş bileyze xwe bêxe şekl û şemalê de paşî were bileyze. Te qet bihîstiye merhemê bide serê xwe û her tişt bê bîra te? Ev çi saçma senaryo ye? Rolekî maqul binivîsine maqul. Û carek din ji min re nebêje xaltî ya xaltî pîrka te ye. Ha bab tu nikare dev bavêje senaryo û Teksta ku me hazir kirî û ya dide ew kê makyajê te kiriye? Ya ev makyajê me here Ehmê û Serap. Ji kerema xwe re bila hinekî dî te extiyartir bikî. Extiyartir. Ez lîstikvan im lîstikvan, tene reklama te de nalêzim. Ha. Negihîştim. Keko, ya kuro hey mala bavê te ser pişta te xirab bûyo. Man mîra te ew qas sûn te li kezeba xwe dan. Heke Xwedê Teala yekê qebûl bike ne bi şeref tê zikî. Patron. Çi ye? Patron, wexta ku ez son dixwim ez çi dibêjim? Tu çi dibêjî? Ez dibêjim Xwedê mixe ne. Oho, oho, o ji te re mix. Li min baş guhdar bikin. Siba jî reklama hingiv heye. Li wê gorê her kes wila amadekariyê xwe xurt bikin baş tu li ser neynikê tu jî rolê xwe baş tu jî ezbera xwe baş tu jî hinek sûndine dî ya yê ku nehatine bi kar anîn bikeve lêkolîn bike û hedê derkevin her her li ser çavê. Apo He got sibê reklama hingiv e. Em tiliya xwe bi xwe rabîn ya tê bidibîn. Hele! Allah Allah! Ya kuro wellahî ev zerf min tijî pere bikirana dîsa ne layiqê te bû. Lê belê hema vêna jî qebûl bike. Ji bo wî performansa vî hunermendê me yê dengxweş, dengzîz û dengezîz bi rastî jî ez nizanim ez çi bidimê de û ez çi nedimê de. Temam baş e, pir baş e. Lê divê tu qilîba min ji bîr nekî ha. Qilîbek? Erê. Kuro tu bêje yek ez ê sisiya bikişênim bi soz. Lê belê siba hunermendê min ê hêja dengxweş û dengzîz û dengezîz. Siba em ê reklama hingêv bikin li wê gorê performansa xwe. Hîn tiştekî ji stranê. Na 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 birêz ez reklama hingiv da nalîzim. Min hê nediye hingivekî baş derketiye. Ez nikarim hezkiriyê xwe bixapînim. Dînê min îmana me heke ku em derewa dikin em xelkê naxapînin yaw. Ji min bawer bike. Na me ji bo vê reklamê tenê em axivîbûn. Ez diya hingiv da nalîzim. Werê. Ê em ê dîsa biaxivin. Em bir herin. Na na ez ji bo yekê girtî me. Veke veke. Heyran ez tiştekî meraq dikim. Madem ev merhema te ji bo hemû derd û kula çare ye, çima tu piçekî di serê xwe jî nadî? He? Yaw ez halo karîzmatîktir im ji ber wê sedemê. Ne wisa ye temaşevanên hêja? Karîzma. Ê heyra wala min tu karîzma di te de nedît lê wayê tu wisa dibêjî. De hadê em biçin xwarinekê bixwin. Ha ez ê parêva Sêrtê bidime te parêv heye? Ha. Were. Wez dînim dînim ji bo te dînim.